Bi navê Xwedê mezin û dilovan piştî borîna 15 rojan li ser gihiştina me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bo Qamişlo em gelek spasiya ragihandina dikin ku digel me berdewam bûn. Her wisa spasiya birêveberayetiya Minezamata dikin ku palpiştiyeke zor ya daye me. Her wisa Heyva Sora Kurdî bi rastî ciyê destxweşiyê ye û spas bo îdareya Parka Azadî jî ku em ve hewandîn lêre di van 15 roja û dê berdewam jî bin her li vî merkezî bo xizmetkirina xelkê me li Rojavayê Kurdistanê. Tebiî hûn dizanin çalakiyên me li Dêrikê dest pê bûne heta dikete Dirbêsiyê her wisa li nav Heseke jî harîkarî hatine bilavkirdin û û berdewam jî dê bin planên nû jî hene bo Hesekê û her wisa tîma me li Helebê li nava Şêx Meqsûd û Eşrefiyê harîkarî bilav kirin li du rojên borî û dê ev harîkariye berdewam bin her wisa vekirina navenda Barzanî li Şêx Meqsûd bo rewşenbîrî û huneriyê bi van roja dihêt ragihandin. Her wisa vekirdina navendeke zarokan Mesahe Sidîqe Tifil înşela dê kevît biwarê cêbicîkirinê. Û her wisa hewldanên me bo Kobaniyê jî berdewam in. Harîkarî gehiştîne, hazir kirîne, 21 kamyon in. Her dema rêk vebû ew harîkariyên me dê dest pê ken bo nava Kobaniyê jî. Tenê em li benda okeyekê mayne ku rêka fermî bihêt eminandin ku em bişên van harîkariya bigehînîn û li wir jî bi cih bibîn kar bikeyn. Ne tenê gihandina harîkariya bîtin û nek 21 kamyon 50 kamyonên din bo karwanê duê jî hazir kirîne. Yanî layenê dezgehê xêrxwaziyê Barzanî haziriyên tewaw hatîne kirinê bes rêk bi fermî nehatiye dan ku em li wir kar bikeyn dest bi karê xwe bikeyn. Tebiî hûn hemî dizanin xelkê yê herê pêtivî di nava medresan dabû xoşbextane dezgehê xêrxwaziyê Barzanî digel Heyva Sora Kurdî hemî medrese harîkarî bi ser hemî malbatên di nava medresê û mizgeftan da û camiyan û rewza û ew cihên ku wekû şelter û penageh hatîne çêkirin dabeş kirin û berdewam jî ye. Di nava taxan ja ev pênc roje di nava taxan dest pê kirîne ew malbatên ku di nava malan da ne harîkariyê diden wana jî û planên mezin jî hene sibe înşallah taxekê mezin li nava Qamişloyê hemiya pêk ve harîkariya bi ser wana tên bilavkirin. Ev plana me ye. Piştî wê em dibêjîne gelê xwe li Rojavayê Kurdistanê piştî koçber ewên îhtiyacên ewilî bi wana hebûn qonaxa sêyê ew xelkê xocêyî li Qamişlo, li Dêrikê, li gundewarên van bajêra em ê harîkariya bi ser wana jî dabeş bikin yanî harîkarî pir gehiştîne têra hemiyan dikin ku em harîkariyê bigehînîn û ya giring ku ez bo we bêjim amarên herê dawiyê ne ku ta niha ev ro 321 kamyon gehiştîne di nava deboyên me ne û bilav kirîne û niha jî li gelek deboyan û mexzenan ew harîkarî hatîne amadekirin rojane wê berdewam bîtin. Di nav malbatên koçberên di nava medresan de û li nav taxan de 9664 malbatan harîkarî pê de hatîne gihandin ku di nava 296 medreseyan de cih girtîne. Li seraserî Dêrikê, Tirbespiyê, Girkêlekê û Çilaxa û herwesa nava Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê hemî ew cih û di nava Hesekên de ku ededê wan 296 medrese ne, herwesa di nav 17 camiyan de ev hatîne bilavkirin. Û mazot berdewam bûye bi ser 800 û bi ser 8908 malbatan mistefîd bûne li dabeşkirdina mazotê ku gehandiye nava medresa û di nav taxan ja. Her wisa tîma tibî 5500 kes birîndar û nexweş, nesax, nexweşiyên dirêjxayan harîkarî gehandîne û ev tîme jî dê berdewam bît di rojên bihê de çalakiyên xwe dê berdewam ke digel navendên tenduristiyên fermî di Rojavayê Kurdistanê. Û ji bîr nekeyn xwarinên gerim berdewam tên bilavkirdin bi ser wan malbatên ku nikarin xwarinê devxwe çê bikin li wan ciha çêkirîne heta niha 59,000. 375 wecbên xwarina germ pêşkêşî xelkî kirîne di van rojên borî û her wesa xwarina germ dê berdewam bîtin li wan cihên ku vekirîne. Xoşbextane di vê bizav û hewla ku me day û xelkê digel me kar kiriye wek kirêkar û şofêr û ku rojane mifadar bûye bi şêweyekî nerastewxo 655 kesan harîkariyên diravî wergirtîne ku kar kirîne digel me. Harîkariyên me û ofîsa me li Dêrikê û li nav Qamîşlo û li Amûdê dê berdewam bî û melbere ev kare bi şêweyekî resmî bo çend heyvên bihê heta haletên êmêrcinsî bi dumahîk têt, her wisa vegera xelkî bo cih û warên xwe li Efrînê bi taybetî em harîkar û palpiştiyê bideyn her dema ku rêkek emin çêbû bi tensîqat û gehandina harîkariya dê berdewam bîtin li her cihekî. Spas bo hazirbûna we û mandîbûna zehmeta weş. Her pirsiyarek hebî kerem ke. Li nava Efrînê piştî 2023 ya Ertejê ofîsa me li wir vekiriye û aktîv e. Û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî textiye dike, bes niha du meşrû'ên mezin ku hem navenda Barzanî ye hem îş Mesaha Sidîqe Tifle di nava Şêx Meqsûdê me muwafeqe wergirtîne û wê rojên bihê bi fermî wê îftitah bikin. Yanî karê me li Helebê berdewam e û karê xwe dikin tîmên me jî. Li Qamişlo, li Dêrikê, li Amûdê ofîsên serekiyên me karê xwe dikin û berdewam dimînin. Kerem. Li kî ve li Pirsyara duwê bo nav Qamişlo zor baş e. Bi nesbetî dataya pirsyara duwê navenda Rêveberiya Minezemata kar li ser wê babetê kirdiye. Ew ên pê ve ne îhsayekê çêbikin û her yekî kartekê bo wana çêbikin, zanyarî û kamil li ser bin da dubarebûn û harîkarî û karasanî bo rêxirawan jî hebîtin. Bi nisbetî Kobanê hokarên taxîrbûna me bo Kobanê ew in ku me Daxwaz kiriye ku em bi fermî li wir kar bikeyn û vemînîn. Ne tenê em 20 kamyona bigehînin wir, vala bikeyn û vegerên. Karmendên me derbas bin, li wir ofîsê veken û berdewam bin di xebata xwe de. Ev hokar bûye ku karê me taxîr bûye li Kobanê. Spas bo we, destê we xweş bî û her serkeftî bin înşallah.